Deverên şinwarî li bajarê Efrînê yek jê jî devera Nebî Horî rastî wêrankirin û paşguhkirinê tê. Xebatên kolantina nerewa jî ji sala 2019 heta niha hatin belgekirin. Ajansa ANHA'yê bi dîmen wê wêranî û kolandina bê serûber ya li devera Nebî Horî ya şinwarî tê naskirin şopand. Devera Nebî Horî derdora 45 kîlometr li bakur rojhilatê bajarê Efrînê yê girêdayî parêzgeha Helebê dikeve. Li gorî şahidiya xelkê gundê Dêr Sewna yê nêzîkî devera Nebî Horî piraniya kolandinên ku çêdibin di dema dagirkirina dewleta Tirk û çeteyên wê ji bajar re ye. Axa deverê ji cihê xwe hate rakirin, gelek bîrdarî yê girêdayî deverê ji ber gera li şûnwaran hatin wêrankirin, ew şûnwar hatin revandin û biriyên neqanûnî hatin firotin. Xelkê herêmê da zanîn ku kolandinê ku nû çêdibin bey destwerdana hikûmeta veguhêz a Sûriyê didomin, erka parastina deverê li ser milê polçên geşegeriyê ye, taybet ku li wan heta niha jî destwerdan nekiriye û hîna jî ev kolandin bê serûber dewam dike.